Çalakiyên Roja Ciwanan a Navneteweyî ya li Qamişlo hat lidarxistin sê rojan dewam kir. Îro bi konser û pêşandana govendên gelêrî li Navenda Çandî ya Mihemed Şêxo bi dawî bû.